Selamu aleykum. Silava Xwedê ser we bi xwişk û birayên delal. Em bi kurtî îro mana sûreyê Îxlas bêjin. Bismillahirrahmanirrahim. Xwedê dibê qul huwallahu ehad bêjin. Ew Xwedê yekê bi tenê ye. Xwedê yekê tenê ye. Du hev sê hev pênc hev ne yek tenê ye. Ê kaînat çêkirî yek hevekî ew Xwedayê ku em pê bawer dikin ew e. Allahu semed û bi xwe xweyî qudreteka mezin e, muhtacê tu kesekî tu tiştekî nine, her kes muhtacî wî ye. Lem yelîd we lem yûled. Ne zar û jê çêdibin, peyda dibin, ne jî ew ji hineka peyda bûye. Yanî dê û bavê wî jî tune, zarê wî jî tune. We lem yekun lehu kufuwen ehed. Tu tiştekî jî dengê wî nayê. Tu tiştekî bi qasî wî mezin, bi qasî wî xwedan quwet, bi qasî wî xwedan îrade, bi qasî wî xaliq tişta çêbike tune. Ew tek bi serê xwe di kaînatê de her ew e û her ew e.